تماشاوانên hêja destweranên PKK li Herêma Kurdistanê bi taybetî jî ev rewşa dawî rûdayî ku Encûmena Asayîşê karî bûye planekê têkderana ê PKK li ser Herêma Kurdistanê têk bide. Lêkolîner Tehsîn Sever ji Diyarbekirê li gel min e. Dembaşkekê Tehsîn îro Hêzên Asayîşê Kurdistan Belê îro Hêzên Asayîşên Herêma Kurdistanê karîn grûbeke PKK ku xwestiye li Herêma Kurdistanê êrişî konsulxaneyan bike kesî ku divê konsulxaneyê de kartkin terör bike her wiha çendîn kompanyeyên mezin jî ên got li Kurdistanê ne êrişî wan kompanyan bike karekî wisa li ser xaka Herêma Kurdistanê di çawa de nirxînekek Tehsîn? Yani êvar baş Kek Cemal. Rastî yani Herêma Kurdistanê bi tekoşîna bi 100 sala hatiye holê. Yani Kurd 100 salin ji bo azadiya xwe tekoşîn didin. Gelek ked û emek xwarine û bi qetliyama ra derbas bûne, jenosîdê ra derbas bûne ji bo azadiya xwe. Diviya da en nihayet işte Herêma Kurdistanê wek dewletekî federal a Kurda ava biye. Parastina dewleta Kurdistanê wezîfa hemû Kurdan e, ne wezîfa tenê Kurdên Başûr e. Kurdên Bakur e jî, ê Rojhilat e jî, ê Rojava e jî. Yani Kurdê hemê dünyayê zaten ême îro saz biye û îradea Kurda temsîl dike Başûrê Kurdistanê parlamentoya heye Kurdên Başûrê Kurdistanê bi îrada xwe îdare dikin. Dünya wan nas dike a rastî aktörek ne li rojhilata navîn îdî qedr û qîmetekî wan heye li dîplomasiya dünyayê da aramiya wî gelek girîng e ji bo me gişta jî lazim tê herkes ji vî alî da alîkar ve kêmtir ji bo aloziya Kurdistanê gere destê kesî tê tune be. Ji bo wî jî ji bo wan nûça îro me godarî kir û gelek nûçeyên wekiviya berê dom kirine me re pê aciz dibe. Hele eger yek hizbekî ji bo azadiya Kurdan divê ez vî tekoşînê didim di nav van hewildana da be rastî va zêdetir acizî dide hemû Kurdan. Yani wa ne işê me ye? Yani ve işê em bin ewlekariya Kurdistanê, aramiya Kurdistanê yani dijminan aciz dike. Yani Kurd gere ji vêya çira aciz bibin. Kurd gere alîkar bibin. Kêmtirin gere di navan aloziya da destê wan ticarî tune be. Ne tenê em bên Başûrê Kurdistanê. Siber roj em bêjin li Rojavayê Kurdistanê jî Kurd dest bi statûyekî bikin. Wezîfa me ew e ki em alîkariya wan bikin. Kêmtir em aloziya li wê derê dernexînin. Tamam, çarperçeyê Kurdistanê herke bi taybetî şert û mercî wî hene. Lê belê kêmtir ev hizbê ji bo divên ji bo Kurda em vî şerê, em vî tekoşînê dikin. Kêmtir zerarê nedin ev divan perçeya da aloziya dernexînin. Carekî yani em bên berjewendî netewî çi ne, krîterê netewî çi ne, li demekê li dewerekî li perçekî Kurdistanê eger îradekî Kurda derkeve ortaya, sistemekî wan derkeve ortaya, o statûkî wan derkeve ortaya, lazim tên êdin alîkariya wî bikin, wî xurt bikin, kêmtir daha geçtir û daha boy pêşveçûna wî alîkar bibin. Lê mixabin yani demekî demekî kim jînine ev nûçeyê aha heqeten me re aciz dike di nav Herêma Kurdistanê da çê dibe. Hele alîka ew ki aramiya Kurdistanê li hemberî aramiya Kurdistanê çalakiyên wisa rastî bawer dikim her Kurdekî aciz dike tiştekî wisa nayê qebûl kirin. Kekê Tehsîn niha wekî ku tê dest nîşan kirî di Herêmê de li rojhilata navîn derdora Herêma Kurdistanê jî gelek aloziyê gotên jiyandin hene
evleyi arami divan walatan de yani gehiştiya asteki matırsi darjim Herêma Kurdistanê di vê aqloziya ku di herêmê de rûdayî herêmeke ku pêk vejiyan aştî demokrasî ewleyî lê rûniştiye yanî rêz negirtina vê rewşê êrîşkirina vê aramiyê êrîşkirina vê pêkvejiyanê ku li Herêma Kurdistanê tê jiyandin ewleyiya ku Herêma Kurdistanê ji bo bi taybetî cîhana dîplomatkariya cîhanî jî destnîşan kiriye êrîşkirina wê dikarê yani li ser çi binemayan be ji bo çi êrîş hemberê karekî wisa tê kirin ku wekî te destnîşankirî rêxistinê got dibêje ez Kurdim jî va kiryara dike. Yani esasen kek cemal başûrê Kurdistanê ji em bên ji 2002 virda merhelekî zaf giring pêş te çûye û bûye rojhilata navîn da bûye cikî aram û cikî demokrat. Yani em dikarin bêjin di rojhilata navîn da wek adakî demokrasiyê ye herkes dikare xwe îfade bike. Her fikr û raman dikare xwe li wê derê birêxistin bike. Her o kêm oldar û em bêjin kêm netew dikarin xwe li wê derê îfade bikin. Di vî alî da wek mînakekî girîng el di rojhilata navîn da. Yani Başûrê Kurdistanê aslında ji bo rojhilata navîn jî mînakekî zaf girîng e yani ji bo Araba jî, ji bo Farsa jî, ji bo Tirka jî pir zêde pêş te çûye û lazim tê viya ev statû bê qorîkirin û daha zêde ew lazim tê pêş te biçe. Ki di şanzî em bên cotmehê da 2018 da jî medî dema firsetekî desthilatdarê herêmê dest bixistin teva êrişê Kurdistanê kirin, êrişê Kerkûkê kirin û xwastin vî statûya hanê ji holê rakin. Kî kêfa wî ji vî meselê ratê yani em bêjin Devleta Federala Kurdistanê lawaz bibe ya da ji ortê rabe kî bi vêya kêfxweş dibe bawer dikim kêm zêde em giş zanin kî dewletê herêmê bi vêya gelek kêfxweş dibin kî wenda dike bawer dikim Kurdê çar perçê Kurdistanê wenda dikin ne tenê Kurdên başûr wenda dikin Bakur jî wenda dikin, Rojhilat jî wenda dikin, Rojava jî wenda dikin. Çünkü li rûyê dünyayê em bên Federal Devleta Kurdistanê saziyekî bi navê îrada Kurda hatiye holê. Li hemberê vêya çalakî rastî hele em bên hinek hizbê dibêjin em ji bo Kurda vî tekoşî lê didin nayê fehm kirin û nayê qebûl kirin. Tiştekî wisa gele nebe. Mixabin di dîroka me de tiştê wisa hene. İşte em bên piştî referandum, bûyerê piştî referandum giş de hafiza me de zindiye. Ama yani di nav Kurda da îdî Kurd di rojhilata navîn da şerê cihanê siyemîn berdewam e. Rojhilata navîn ji nû da parve dibe. Lazım tê Kurd gel hev bin, cem hev bin, piştgiriya hev bikin û di vî parvekirina rojhilata navîn da paya xwe ya heqê xwe netewî bistînin. Çünkü heqê wan hatiye bên pêkirin yani 100 sal berê hatiye bên pêkirin heqî li Kurda hatiye kirin, hatiye perçe kirin. Îro jî 100 sal şunda di rojhilata navîn de şerrekî cîhanê heye. Ev rojhilata navîn ji nû da parve bibe. Eger Kurd li hemberê dünyayê gel hev siyasetekî li ser siyasetekî netewî bi hevra nemeşin ev firseta zêrîn jî evê wenda bikin. Yani mesele aqasa giring e. Yani pêvajokê aqasa giring da ewlekariya Başûrê Kurdistanê zaf giring e û lazim tê herkes ji îrada gelê Kurd a Başûrê Kurdistanê re hurmet bike ji parlamentoya wî re hurmet bike ji hikûmeta wî re hurmet bike û li wê derê to aloziya dernexîne. Spas bo te lêkolîner Tahsîn Sever ku ji Diyarbekirê tûrgelm.